Dewlet gel welatên din, gel derûnnasa taybetî jî plana wan dê çawa be. Piştî derbaskirina rewşa awarte dê pêtivî bi çi hebe vî xelkî? Zêdetir hema li vê derê taybetî jî nava van xîvetan de gel birêz Mihemed Besrî derûnnas ez van pirsyara bikim. Mamosta Mihemed gelek spas bû. Seçava. Ma ji destpêkê ez carê silametî ji bo miletî evên canê xwe ji dest dan cihê wan behişt be. Şîfa ji bo kesên birîndar. Lê birîndar ne bes ew birîndar in evên cesteyî. Renge dermankirina wan afsanehî be. Dermankirina derûnî renge bi zehmettir be. Derûna xelkî çawa ye nûke? Ser çawa silav û rêz bi serî da serî miletê me teva sax be. Ji bêjim. Ew ew rojane em derbas dikin roje giring û girane ye. Ew destê çawa bêjim yanî deprem çêbû ev roja hatan îro ên miletê me yani duruma wî nebaş e bi rastî bêjim. Ew şok me derbas kiriye me hîna jî manewî me serê xwe de me nedîtiye. Hîna jî me fehm nekiriye. Hîna jî em nizanin ew çi hatiye holê me ser me. Em hîna jî psikolojî me xirab e. Ew milet ditirse, tirs hovîtî ketiye hundirê me de. Ew tirs û xewfa ketiye dil û mêşkê xelkî de. Yanî ji aliyê zanistî ve çi dibêjine vê haletê piştî erdheja? Ew navê wî dibêjin travma, paş travma disorder. Li bes ez kanim ya rehetî bêjim kî ev travma hîna derbas nebûye. Em hundirê travma de ne. Travma rojane rojane derbas dibe. Teqrîben çend dî berdewam be ev? Ne diyar, em nikanin bêjin. Em nikanin bêjin ki sibe diqede, di sibe diqede. Li bes hatanî erdhêj heye, dibêjin artçil. Evî derbas bi biya min heyna jî bidome. Ez dikanim viya rehetî bêjim deprem şeşê şibatî bû şûn de deprem tenê ew roje xilas nebû. Hîna jî li aliyê mêjiyê me de jî deprem çêdibe. Yanî dengê teqîn tê em çawa xwe dinerin lamba, dengê ke tê em mûmê mize dikin, derkê mize dikin, acaba erd dihêje nahêje. Em xwe bawer nakin. Em nikanin hîna jî derin mala xwe em hovîtî ser me heye. Em me çawa xwe mize dikin, derî mize dikin, em çawa xwe bavêjin derî derkevin dervî. Û xwe em xwe bawer nakin. Ew kî erdhêj hatiye ser me ne destê kontrolê me de bû. Bê kontrol bû. Te gihêşt. Bê kontrol bê erdhej bes kontrolkirina derûna xelkî afsanehî ye. Mesela çawa îlac bên kirin, çawa serederê gel bête kirin ya piştî erdhejî yan jî di va roja de ewa we dîtî. Serî de ez kanim viya rehetê bêjim erdhêj bû şûn de Alîkariya yekemîn xwe baweriye ciyê mal te fehm kir xwarina germ e. Yani em bêjin ki alî alî alîkariya derûnî em dest bavêjin ev tişt ne rast e. Viya re vekirî bêjim. Çima vekirî bêjim? Millet hina derva de. Gehişt. Yani ez wî bikim aliyê terapî, aliyê alîkarî bikim Ev ya yekemîn nine. Li bes ez dikanim viya bêjim roj roj ev baştir bibe, roj roj ew her mala xwe ew sibe di sibe mehkî dibe, du meha sê meha dibe. Ew bêje ki ew çi bi hatiye ser min. Wî çaxê dest pê bikirina alîkariya terapî, alîkariya psîkolojî. Yanî wî demî daha manewî dibine. Li bes vî gavî em hîna te da şoqê dane. Me şoqa xwe hîna jî derbas nekiriye. Şoq derbas dibe. Hîna jî em hîna jî em şoqî dane, em hîna jî maneya wî, anlama wî mîna serê xwe de nexistiye. Ew çi ye? Hîna millet em jî dibêjin kî çima hatiye ser min? Ew çi bû hat serê me? Çima ez çima çima xerîb nine? Mamosta Mihemed ew şoka tu behs mesela ez vê dibînim mesela zarok êk dest bi yariya kirîne jiyana zarokîtiya xwe dest pê kirîne hema her çi be yariyê pê dikin. Karîgeriya xirab zêde li ser zaroka biye ya erdhejê yan jî li ser mezina li ser pîra li ser genca bab dayik. Her giş bûye. Ez em nikanin bêjin kê zilam awa bûye, jin awa bûye, zarok ber bûye. Her kes xistiye. Li bes her kes eşa xwe bi dile xwe cuda cuda dike. Mîna kê bêjin. Zilamê me yê Kurdistan, zilamê me yê Kurd nikane bi girî bike, girî bike, gazî bike. Jin û zarok daha sevik dike. Nayê ew watêkê em kanin bêjin ki zilam Êşê wî tune ye. Vê nayê wat tê kirin. Yanî vê haletî girî baştir e. Girî baştir e. Girî baştir ne, behskirin baştir e. Li bes li bes ne zor dayîn behs bike. Ew bi xwe dixwaze behs bike herî baştir ew e. Bi dilê wî tijî bûye, êş bûye, giran bûye. Ew tiştê ku hatiye ser wî jî gelek giran bû. Bêx ne kontrolê wî de bû. Te gihişt. Yanî însanê me ketiye bin destê bêçarebûn. Tişt ku bêçarebûn giran e. Ev îlaca henê ya ya piştî ertejê bi hebû dermana dibe yan jî bes tenê bi axiftin e, roniştin e? Ji bo aqut em dijim aqut krîz tiştekî hene yanî girin giran çawa bêjim raketina wî tune ye nikane sî çar robiyar nika raketiye saykiyatrî ew kane ji bo derman bikin li bes ji bo travma dermakirin ne ta çare bûne çi ez kanim vekirî bêjim hevgirtin dest hevgirtin ez ez zanibim Pêkvebîn. Tabii pêvebîn ez ez baş zanibim kî Ez ne tenê me. Way hevala min heye, yekan alikarî min dike, dest xwe davêje bi me, ez ne bi xwe tenê me. Bes kurtî ez behs bikim, dewletê heta nûke çi kiriye di vê derbarê de ji bo derûna xelkî aram be? Ji bo çadir çêkiriye, ji bo çadir çêkiriye, li bes ev ne bes e. Ez bi ya rehetî kanim bêjim ev şeşê şibatî dest pê kir, ev roja şûnda axa Kurdistanê Bakur, Anatolê jî kanim bêjim, rojanek nû vebû. Yanî sê sal şûnda jî ez û te em hebin, Em car jî em herin ba hev, em car jî behsa viya bikin. Wê. Yanî ji bîrkirina viya tune ye. Tamam. Vekirî bêjim yanî. Mamosta Mihemed Basrî dema me kurt e. Min hez kir zêdetir me behs kar. Me jî dixwast zûda bikim ev dîmen gelek dirêj e. Wê. Ev dîmen gelek dirêj e. Gelek spas bû. Sir spas spas.